تەوی گۆموسمê sala 2015 li Rojavayê Kurdistanê baş bû û kêfa cotiyaran li cî bû. Lê pirsgirêkên veguheztina genim bonavendên kirînê û şertûmercên got hikûmeta Sûriyê li ser kirîna genim danîn, cotiyar rastî estangiyan hatin û gazinên xwe anîn ziman. gelek ji va felahê me gogenmê xwe nawerdên cih hikûmetê mîra esbab hene. Yek jê çwalê wan nakevnin hikûmet îstîlam nake gone çwalê nû bin. Ya duwa hina qisatê mesrefê medyûn ji mesrefê nabin û hikûmet duwa qisata ji wa qutkî. Ya sisiya hinek jê medyûnê keherebane ê telefonane ê avêna ê wexta bibin evgenimê wana tev dernakeve kesir vegirin divê bêcenkî dî beydekin heta ser deynê xwe vetimam kin. Ji aliyekî din cotiyar metirsiyê ji nedana pereyan ji aliyê hikûmeta Sûriyê vedikin. Herwiha pirsgirêkên dûrbûna navendan û bihabûna nerxê veguhestina genim ji aliyê cotiyaran ve. Gone çar dibin genimê xwe bidin bazirgana bi buhayekî arzan. Par perê me zêdeyî çar hêva axiran din hikûmetê. Îsal rastî tirs heye nû mirorakê hikûmetê dûvre di merkeztenê mentiqaya Cezîrê de danîna gelekî dûr in yani mesrûfa wana gelek diçe ji bo neqil û maneqil û ticar û aliyê jî ticar jî gelekî arzan dikirin. Genim û ceh jî çandiniyên serekena li Cezîra Rojavayê Kurdistanê û wekî çandiniyên stratejîk tên naskirin û ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve tê kirin. Ku nerxê kîloya genim bi 6 lêreyan tê kirin û ji aliyê bazirgana ve bi 55 lêreyan tê kirin. Li hember astangî û zehmetiyên golpêşiya cotiyarên Rojavayê Kurdistanê derdikevin, ziman halê wa dibêje sal bi sal xweziya bipar û daxwaza we ew e got çareserî ji kêşeyên nwar e di paşa rojê de werin dîtin. Aştîtî Şêrû daw ji gundewarê bajarê Qamişlo.